Piştî ku romanek li ser bûyera Amûdê amade kiriye, wêjevan û romanivîsê Kurd Jan Dost romaneke nû li bajarê Kobanê amade dike. Nûçegihanê me Meksîm Îsa seredana wî kiriye û ev rapor ji me re amade kiriye da em bi hev re temaşe bikin. Nivîsên wî yên rojane têra êş û derdên wî nakin. Ji xwe navê wî bi xwe jî tije kul û jan e. Wêjevan û romannivîs Jan Dost careke din xem û bobelatên Kurdên Sûrî dike roman. Li gorî wî bûyerên ku li seranserî Sûrî û herêmên Kurdan dibin bandoreke yekser li ser kesê nivîskar dike û ji ber wê jî ji bilî pênûs û lênûsê çare jê re namîne. Bûyerên rojane yanî bûyerên ku dibin bi taybetî li Sûrî û ji Sûrî jî bi taybetî li herêma Kurdî em bêjin Rojavayê Kurdistanê gelekî balkêş in û gelekî dilê me ro dêşînin. Xwînrijandin lê heye, girtin heye, kuştin heye, talan heye, koçberî heye. Yanî ew jî divê merov li ber van bê hejandin. Wek bersiv ez dibêjim ez him helwesta xwe rojane jî didim xuyakirin di riya medyaya sosyal û him jî di riya nivîsê xwe de, di romana de û di pirtûkê xwe de. Ji ber ku Amûdê nîvê giyanî wî ye, bûyerên xwînî yên ku bi destên Kurdan pêk hatin kir romanek bi navê Xwînek li ser Minareyê û her tişt bi firehî zelal kir. Divê romanek hebe, divê koka meselê were şirovekirin, çima ev tişt çêbû, çima ew bûyer qewimî. Bi helwestekê kare helwestek koka wê hêrs be, ez helwesta xwe bidim. Lê dema tê roman, mirov rûdinê, mejiyê xwe dixebitîne, destpêk çawa bû, koka meselê çi ye, çima ev dara gemarî li ser vê kokê şîn hat. Di romanê de merov kare firetir bi detaya, bi hûrgiliya behs bike. Loma jî min berê xwe da romanê, Ji bo ez wê bûyera ku dilê me rastî tezand derbibirim. Wêrankirina Kobanî ziyaneke kesane li Jan Dost kir. Wî hêvî dikir ku rojekê vegere nîvê din yê giyanê xwe. Kobanî taxa zarotiyê, taxa malbata Seyda û mizgefta wan. Lê her tişt ji nişka ve nema. Lewre wî xwest Kobanî bike roman. Eva Kobanî kesê wê kesê heqîqî ne. Ez tiştekî heta ez rojane di têkiliyê de me bi xelkê Kobanî bi ewê hanê bûyerên wan piçekî taybet in, mirinê dê û bavê wan yan birayê wan, heta gerîlayên YPG'ê şervanên wan jî ez têkiliya xwe digihînim wan, ez dixwazim çîrokê wan fêm bikim. Ez ê tiştekî yanî ez karim bibêjim romanek dokumenter e. Tişkî wilo em vê navî lê bikin. Roman e lê dokument jî. Amûdê û Kobanê hemû raman, hêz û keda Jandost dorpêç kirine. Tenê bi romanê ew dikare hinekî azadiya xwe bibîne û hinekî birînên xwe derman bike. Gelek dam û dezgehan bûyerên Kurdên Sûriyê belge kirin. Lê weke cûreyeke nû ji cûreyên belgekirinê Jandost dixwaze van bûyeran hemû bi kirasê romanê careke din belge bike. Meksîm Îsa Orient News, Bochum. Belê temaşevanê hêja aniha jî li gel me ye bi xwe nivîskar û rojnamevanê me an ronavîsê me Jan Dost ji bajarê Bochum ji Almanya li gel me ye. Birêz Jan Dost tu bi xêr hatiyî vê bultenê. Çima nivîskar ber ve siyasetê ve diçe gelo? Siyasetmedarê me qels in an jî siyaset erkek e ji erkê nivîskaran? Gelek spas Kekê Evdo ji bo te, ji bo temaşevanên bultena Kurmancî, Kurdî, ji bo televizyona Orient News. Bi rastî yanî dema dema nivîskarek helwesta xwe bide nayê wê wateyê ku têkilî siyasetê dibe. Gelek kes vê rexneyê dikin carna ji bo min dibêjin, ji bo nivîskarên din dibêjin Çima divê hûn xwe nêzîkî siyasetê dikin, dûr bin çêtir e. Belê. Ez dibêjim gava mirovekî bê guneh were kuştin û tu helwesta xwe bidî, tu carî ewa ne têkiliya bi siyasetê re ye. Tu helwestê didî. Gava bajarê te wêran bibe, tu jî helwesta xwe bidî li himber vê wêrankirina han. Kesên bûne sebeb, kesên ku destê wan tê de hebû, tu wan şermezar bikî, protesto bikî, ew ti carî ne têkiliya bi siyasetê re ye. Ev divê mirov vê ji hev derxîne. Siyaset têkiliya wê tê de ku ez çalakvanekî siyasî bim, di nava partiyekê de bim, di nava hêzekê de bim. Helwesta min ji helwesta wê hêzê be, ji helwesta wê grûpa siyasî be. Wê çaxê ez dibim nivîskarekî yanî ez bibêjim têkiliya min bi siyasetê re heye. Ez wisa li meselê dinêrim. Belê. Mamoste Jan, gelo li hemberî dewlemendiya wêjeya kurdî, nivîskarê kurd karîbû bibe dengê wêjeyê kurdî di va asta niha de bi taybetî? Nivîskarê kurd heta niha em bibêjin yanî bûyer hîn berdewam in. Mesela em bibêjin li Rojavayê Kurdistanê yan Kurdistana Sûriyê bûyer berdewam in. Nivîskar heta niha nikare bi tevayî bi giştî dîmenekî rast jê re deyne. Ne bi romanê ne bi helbestê bêtir em hestê xwe dibêjin em helwestê xwe dibêjin. Dem jê re divê ku Rewş zelal bibe heta nivîskarek jî bikaribe yanî rola xwe bilîze yan bi erkê xwe rabe. Lê bi her hawî ez bi xwe yek ji wan kesa me ku hewl didim bi bûyerê re bim. Ne li dû bûyerê bim û ne jî li dû bûyerê werim, li piştî bûyerê werim. Wek mesela komkujiya Amûdê meselen min xwest ez tiştekî bibêjim. Ez lê vegeriyam, çima çêbû ew komkujî, sebebê wê çi ne, girêdana wê bi rewşa Sûriya a tevayî re çi ye? Me romanek ji bo wê nivîsî. Mesela Kobanî jî eynî ez lê dinêrim ku. Min dixwest va tişta jî ji te pirs kira gelo li niha jî piştî ku te romanek li ser Amûdê çêkiriye niha jî di destê te de yek dixebite romanek bi navê Kobanî. Naveroka vê wê çi be? Naveroka wê yanî ez dikarim bibêjim wêrankirina Kobanî sebebê wê ne û vegera li zarotiya min, li xortariya min a Kobanî, dîroka Kobanî bi giştî bi awayekî din ji nû ve avakirina Kobanî di romanê de. Kobaniya min hilweşiyaye. Taxa min, hareta min, mihela Seyda wêran bûye, bûye kavil bi erdê ve ye. Ez hewl didim ku bi bîranînên xwe, bi qelema xwe, bi wêjeya xwe ya ku ez gihamê, bi zimanê xwe yê kurmancî, kurdî ê şêrîn wê haretê, wî bajarî ji nû ve ava bikim. Dîmen bi dîmen, kolan bi kolan ez dimeşim, ez bi nav dikim, ez dibêjim çi bûyer lê çêbûn û navê xelkê wê ez dibêjim. Heta di hareta me de navê Malên rastî ê ku li wê haretê bûn, li ku diketin, li kîjan aliyê mizgeftê, camiyê bûn, mexfer li ku bû, sera li ku bû, ez vê gî dibêjim di romanê de. Belê. Kek Jan gelek caran di navbera Amûdê û Kobanê de çûye û hatiye di romanên xwe de, di nêrînên xwe de, heta di postên xwe de jî belo. Jan Dost, tu xwe li kur dibînî? Tu xwe ji Amûdê dibînî an ji Kobanê? Ez xwe ji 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 wan bajarê ku yanî rastî wêranê hatine hemûyî dibînim. Ez ji Dirbêsiyê me jî, ji Serê Kaniyê me jî, ez ji Hums û Hemayê me jî em rastiyê bibêjin. Ji Kobanî me, ji Efrîn im. Lê mirov rastiyê bibêje Amûd û Kobanî taybetiyê wan hene. Amûd cihê dê û bavê min e. Mezinbûna bîranînên min gelek lê hene. Ez bibêjim koka me li wir e û Kobanî jî cihê ku ez lê çêbûm, bajarê min e. Yanî jê pê ve min bajar nedîtin, ez lê mezin nebûm. Qêrîna min a yekem ez her dibêjim li wir bû, evîna min a yekem li wir bû, helbesta min a yekem li wir bû, li wir Kobanî bû. Ez xwe tu carî nikarim ji Kobanî veqetînim û yanî ji bîr bikim. Ez bibêjim bajar hemû wek hev in. Bajar rast e hemû wek hev in. Belkî ji Kobanî pir xweştir in. Cihê ez lê dijîm zaten ji Kobanî pir ciwantir û lihevhatîtir e. Lê tu carî hêlîn nagihên hêlîna ku mirov tê de, hêka mirov tê de çêbû, mirov tê de mezin bû, dê û bavê merov tê de em xwedî kirin. Ji bo wê jî ez dibêjim taybetiya Kobanî Di ser a Amûdê re ye û ez dibêjim belkî romana Kobanî jî bêtir bi şewat be û bêtir rasttir be ji a Amûdê. Belê em jî li bendê ne ku ew roman amade bibe. Pirsa xwe ya dawî cenabê te bikim. Kengî tê herî Kobanî? Belê. Belê gelek spas ji romanevîsê me û gelek spas ji way hêsirên te re. Jan Dost ji bajarê Elmanyê gelek spas bimînî di xweşiyê de. Belê temaşevan hêja Wedî çawa Candost nikarîbû hêsrê xwe bigire li hemberî Kobanê û talana ku ser Kobanê de hatiye.